مرحبا تماشاوان هجا روش باش ورا بلا آشتیو حس کرنا خدا عیسی مسیح لسر وبا لسر جیانی وبا و هر دم لگل خواه و بن تأثیر رحی خوی پیروز و بدا مشاندن و برای و ببا وکی کود زبور دا دبیجه بلا وبا بر آوین حسان آوین ولی سکنی بلا گیاین باش بلا بور ناوی من اندر پکر از ریبر دیرا پروتستان یا مردین ما از دخوا اجدیار بکریم لی از لور رودنم دوی دیره دا از خدمت دکم و ایرو د کانال حیات دا ام دست به برنامه کی نه دکن اوی سی برنامه چیبن جیک حیا یه داویه بتوهی اوی سی حب نها دبکو پشترا هنکی دنجی چیبن دوردا ام دخوازن بحثا هنک تشتاب کن چیه اف دناف جواکی مدا گلکی اف مهمه بطیبت دروجلات ناوین دا دولات مدا احلاق نهاد تواهی دنیای دا پری جهان دا پری ولاتان دا احلاق ولی کتیه احلاق نمایه احلاق زی پیش و چویه و بویه سدم یکو جواک جی خرابن و جبر وی اکی جی هنک گوتن جی تنگو همه جارنا امن دیرینه میوان تن دیرینه و دپرسن دبیجن ما مثلا ام بیجن لأوروبا دنیرن دبیجن اف مسیحینه احلاقی وان چخص خرابه چما ولیه آن ولاتین کو مسیحی زیاده تر تعداد جیان دکن لوان درا دنیرن دبین اف چما ولیه نزانم کو ام بیجن لأوروبا يعني زیاده تر هجمار وی زیاده تر ام بیجن صدی هفته صدی هشته باور ناکن به باورن یکو به باور کار هر تشتی بکه لی وقت زمانی دا بناوی مسیحیتی هاتیه ناس کرن جبر وی اکیجی دبیجن قی اف مسیحینه و ولی دکن ولی به احلاق جان دکن لسروی اساسی از دخوازم پشکی بحث احلاقی مسیحیتی بکم برنامه این پیشی آمده اف دست بیکه پشکی از کرده کرد از بحث برنامه هم بکم امیل سر چه باخفن و برنامه پیشی آمده ایجا امیل دست به مجاری بکن دجواکی دا گلک تشتنه مثلا یه اول دبیجن اشته دبیجن قی انجیل کتابی کی دیتره جه تورات و زبور قوته و غیجی وانا یکی دنه نه نبوی شکلیه انجیل وانا تمام دکه عیسی مسیح وقت هات متا 5 دا بحثا وی تشتی دکه دبی از نه هاتمه کو نویسارن پیروز یعنی کو بری هات بونج طرف پیغمبره از نه هاتمه کو وانا جهولی راکم از هاتمه کو وانا تمام بکم چما بیاد بیجه جبر کو او نویسارن پیروز یم بری همو بحث عیسی مسیح دکن همو پیغمبرین احد کفنم دبیجن تورات و زبور دا همو پیغمبرین ور ام بیجن هنک پیغمبر یک دو آیتان دا سه آیتان دا هنکان 5 آیتان دا هنکان 10 آیتان دا هنکان گلک زیاده آیتان دا بحث عیسی مسیح دیگن جبرویه که عیسی مسیح دی از هاتمه کو تمام بکم
nehatma ku ji holê rakim. Heger İsa Mesih nehatiba ew pêxembertiyên ku derbarê wî de hatibûn kirinê hemû li hewa da bimaban. Lê wexta ew hat ji bo wexta destpêka İncîlê de em dixwînin dibe İsa Mesih hat ji keçikekî bakîre hat ji ber ku ev ve digera Tewratê dibe di Tewratê da eşeya pêxember beşa hefta ji ber ku ev gotin gotibû û ew pêxembertî hat cî. Çi ew gotin dibe ew keçikekî bakîre ew ê hamil be ew ê kurekî bîne û her wiha wexta hûn her deverê İncîlê dinêrin wexta behsa İsa Mesih dike bû şiklî ayet hene dibînî da. Ji ber wekî İsa Mesih nehat ku ji holê rakî hat ku tamam bike û di milê ehlaqê da jî hê zêdetir bike. Di milê xwarin û vexwarinê da di hinek edetên yê laşiyê da ewana ji holê rakir. Ji ber ku hinek tişt tenê ji bo cihûya hatibû gotin di Tewratê da. Tenê bi taybet ji bo miletê cihû ew emir hatibûn dayînê. Lê di milê ehlaqê da hê zêdetir dike. Em ê mesela binêrin çend heba welê seraser. Mesela yek dibe bawerî û xweşdîtin. Behsa wî ya dike İncîl da. Wexta em dibînin İncîl em ê wexta behsa dest bi bernameyên xwe bikin bernameyên ehlaqa İncîlê ne tenî em ê ji İncîlê ayeta bixwînin em ê ji Tewratê jî ayeta bixwînin ji Zeburê jî ayeta bixwînin. Ji ber ku hemû yek kitêb e û kitêbê muqedes e navê wî em ê di navbenda wan de em ê biçin û werin. Em ê behsa wan ayeta bikin û em ê nîşan bidin. Dibe xweşdîtin, bawerî û xweşdîtin. Ez li Mêrdînê me Mêrdîn bi navê bajarê xweşdîtinê tê naskirin û ji ber wê yekê jî em li ser vêya gelek disekinin li Mêrdînê em gelek diaxivin. Xweşdîtin çi ye? Yê ku li gor dilê te ye ji xwe nehewce tu wî xweş bibînî. Ji xwe li gor dilê te ye. Xweşiya te diçe ji xwe. Mirov kî xweş dibîne? Yê ku ne li gor dilê te ye. Wîya mirov xweş dibîne. Ji ber wê yekê xweşdîtin tiştek ecêb e û xweşdîtin serbixwe ne mijarekî ye. Xweşdîtin fêkiyekî hezkirinê ye. Ji hezkirinê tê. Tu ji yekê hez dikî ji ber ku hezkirina te di mijarê wî kesî da li ser her tiştî da ye û wexta ew kes hinek şaşiya bike jî wek te nefikre jî dîsa jî tu berdewamê hezkirina xwe dikî. Tu yê xweş dibînî. Wek çawa em zarên xwe xweş dibînin ew çiqas kêmasî bikin çiqas xetiyet bikin dîsa jî em wana xweş dibînin bi hezkirin nêzik dibin em dibin tişt nabe tamam wî xetayê kiriye lê ew zarokê min ez ji wî hez dikim û tu dîsa nerm nêzîkî wî dibî. Xweşdîtin ev e. û mesela yê din mijarekî din çav bi çav diran bi diran. Çav bi çav diran bi diran. Ev di civakê me da jî û di civakê berê da yê cihûya da jî gelekî hebû. Ji ber ku di şeriatê de heye. Lê İsa Mesih hat çi got terzê wî dibêje. İsa Mesih dibe çav bi çav diran bi diran nekin. Yê ku şaqamekî milê wê rast da milê çepê bidin ber. Li gor çav bi çav diran bi diran çawa ye dibe heger yekî li te xist tu jî yekî li wî bixe. Heger wî çavê te derxist tu jî çavê wî derxe. Heger diranê te şikand tu jî diranê wî bişkîne. Ew e. Gelek hişk e û bi rastî ne ew diye ne biratiye ev tişt. Mirov çawa welê nêzîkî hevdû bibe. Ne xwezayî ye ev tişta. Ji ber ku İsa Mesih hat viya hê bilindtir kir. Çav çav diran bi diran tiştekî hêsan e. Wexta yek li te bixe tu jî karî li wî bixî ev tiştekî hêsan e. Lê wexta wî li te xist û te dengê xwe dernexist ev tiştekî giran e. Ev ehlaqekî bilind dixwaze. Ji bo İsa Mesih behsa ehlaqekî bilind dike. Ne behsa ehlaqê mirovan dike. Behsa ehlaqê xweda dike. Dibe xweda bû wî şiklî nêzik dibe. Ji bo wî winê wek xweda nêzik bibin. Datbarkirina kesên din mesela mijarekî din her tim nav civakan da em datbariya hevdû dikin. Filan kesî welê got çima welê dibêje çi ji wî û em wî mehkeme dikin wiya filan tişt li xwe kiriye çima li xwe dike hele mêzeke welê di binî da em dîwana wiya çê dikin. Em dinêrin tu çima rojî nagirî ew çima dua nake bu şiklî em gelekî mirovan datbar dikin.
لێ ئیسا مەسیح چ دەبێ؟ دەبێ نا دەبێ داتباریە هەفتوو نەکن ئەو مەسەلە تێبیرەوە مەسەلا ژنکا و زینایدا هات گرتنێ چ بوو ژنک هاتبوو گرتنێ و جوهیا وی ئانی پێشایی ئیسا مەسیح گوتن ئەف ژنک زینایدا هاتیە گرتنێ لازمە ئەم ویا بدن بەر کەڤرا گوت چ دەبێژی مامۆستە چەند جار پرسین گو باشە گو دەست پێکێ بلا یê bêguneh kevr bavêje dûvra yê din jî karin bavêjin mêze kirin yê bêguneh tune ye hemû bigunehin hemû gunehkarin ji ber ku di çavê xwe da gunehê biçûk û mezin tune ye tiştê ku xweda gotibe vî tiştî neke û te kir ew guneh e ew qas xweda gotiye derew neke heger te kir ew guneh e xelas û aynî xweda gotiye zilam jî nekuje heger tu zilam jî bikujî aynî hiç ferq nake di İncilê da mektûbê Yaqûb da dibê qanûn şeriat dibê yek e dibê wek parçeyê wek eynekekê ye heger em bêjin te derew kir û te zilam nekir ferq nake ji ber ku xweda got derew jî neke heger em bêjin te zilam nekuştiye lê te zî nekire ferq nake te wexta wê kir te hemû kirin ji ber wê yekê kî gunehekî bike gunehê wî biçûk û mezin tune ye ji ber wê nikare hevdû mehkeme jî bike nikarin em datgeriya hevdû bikin hakimî li hember hevdû bikin ji ber ku em hemû gunehkarin kî bêguneh e mafê datbarkirinê eydê yê bêgunehê ye ji ber wekê dibe bila kevira ewil yê bêguneh bavêje û piştra yê din jî karin wî teqîb bikin ê wana mêze kirin tu kesî bêguneh tune ye her kes gunehkar e dest dev jê berdan û çûn em nikarin datbariya hevdû bikin mesela yekê din xizmetkarî xizmetkarî û bermalê yanî kehyatî jî em dibêjin tê zanîn di zamanê berê de bi taybet hebû û niha jî heye niha jî cirbekî dîtir de heye mesela wek em bêjin müdîr ew jî wek kahyayeke ji ber ku mesûlê hemû tiştê ye müdîr em kahyayî berê de digotin kahya niha jî em dibêjin müdîr mesela em dibêjin gelek êyayî müdîr hebin li ser wana müdîrekî hê mezintir المهم müdîr kî kare bigêje wî merhelê lazim e em hemû bibin kahya ji ber çi kahya di hemû milên jiyanê de lazim em bibin kahya ji ber ku taybetmendiyekî kahya yê herî mezin heye ew çi ye taybetmendiyê kahya ew bi bawer e her kes bawerî bi wî tîne ev zilamekî saxlem e ev em bêjin jinekî saxlem e derew nake dizî nake ruşwet naxwe û karker e dişoxul e heqê şoxlê didepê ev taybetmendî gelek baş in di her milê jiyanê me da lazim e em sedan sed bi hemû qewetê xwe em bişoxlin bi durustiyekî bilind durustiyekî xwezayî em bişoxlin tu hîle bila nav şoxlê me da tunebe û em êku mesûlin em ji wan mesûlin bin destê me dane em wek hev nêzîkî wan bibin û mesûliyetê ku em bêjin hatiye dayîn ji bo me em di wî mesûliyetî de jî dilsoz bibin ji bo navbenda jin û mêr jî ev dibe li hember zarokên xwe ev dibe li hember dêra xwe ev dibe li hember civakî ku em di nav dane em bêjin di karê ku hûn dikin fabrîqeye karxanekî ye yani em bêjin sanayî da û atölyeyekî de dişoxilin di hemû milên hemû aliyên jiyanê da em karin bibin kahyayên yên durust ji ber ku hemû tişt xweda dideme dibê wexta te kir wekî ku tu ji bo xweda dikî ji ber wekî lazim e em durust bin di her awayî da milekî din mesela dibê alîkarî ji bona belengaza bernamekî din alîkarî ji bo belengaza em li ser wî ya bisekin hinek biaxivin bi taybet niha rojên me da welatê me da bi milyona macir hene di nav welat bi xwe da bi hezaran macir hene yên ku malên xwe wan dakirine xaniyên xwe wan dakirine yên ku feqîrin tu tiştê wan tune ye li derva dirazin gelek tiştên welê hene li hember wana em ê çawa nêzik bibin gotinekî xweş heye di İncilê da dibe çawa ku bavê we dilbirehm me hûn jî dilbirehm bin yani bavê me çi bavê me xwedan xwedayê me ezmana dibe ew dilbirehm me hûn jî dixwazin biçin bavê hûn jî dilbirehm bin çi ji destê we bê bikin li hember wana çê nabe ku em çavê xwe bigirin
و گوهی خواه کرکن لازمه ام ببینن و هگر دستی ما تی تشتو گوش دستی ما نای خودش ما نخوازه تشتو گوش ما تی دخوازه جبر وکی امی دل برحم بن جبو هر کسی و دل برحمی داجی فرقیت ام نکارم تیخن ناو مروفا جداتی ام نکارن تیخن ناو مروفا او اندام وی اولیه از آلیکاریا وی نکم او اندام وی ایدولوژیه از آلیکاریا وی نکم نه او بريمية أمي بويش عفيلي بنيرن أمي آلكاريا بري خادكن أم آلكاريا أوليكي ناكن آلكاريا إيدولوجيكي ناكن أم آلكاريا بري خادكن زكي وي برچية أمي تيركن جلكي وي تنايا أمي جلكي بدن بي لسر في أساسي أمي نزيكي في مسألة جي ببن دار و في كياوي أفجي مجاركي دن هركس دبيجة مثلا جبو مسيحيين دست بيجي اف دوغوتن ونها جبو ماجي اف دبيجن جبركم مروف هر عين مروف نايجو هارتن تاني تكنولوجيا دست ما تيجو هارتن بس مروف نايجو هارتن ميجي وي عينيا جناهي وي عينيا خيري وي عينيا تتش جوداتنايا جناهي كي نو مروفا ايجاد نكريا بري تشو جناه بو ديسا عيني جناهيا مثلا تشد بيدوردا دوغوتن جمرة دي انجيل داجي جبر ويك عيسى مسيح برسفك داوان دبين وين خرابن يعني شوا فكري وخرابة باوريا وخرابة تجدك وانتي ننسر زمان او همو خرابن او جناهن وين جري دركتنا فلان وبيفان قالك تجدين خراب جو دبيجن كتابة كون دخينا ناتو كتابة او نا او كتابكو وين باورك نا اصلي فلان وملك دندا يكو في تشي دبيجن تشكدينج دبيجن لي جو وين جما درسترن لی جرق میوانه و هنج ما آشتی خواسترن هنج ما خوش دیتنیا و خوش بینیا و جه ما زیاده تره حس کرنا و جه ما زیاده تره عدالت و جه ما زیاده تره و ویاج دین لرزمان عیسی مسیح چگو جوانا تشکی گو آن داره باش بحسبینن فیکیا ویجی باش بحسبینن آن جی داره خراب بحسبینن و فیکیا ویجی خراب بحسبینن جبرکو هر دار به فیکیا خاطر ناس کرن دبی هون چما جمرة جداريرة وند بيجن اف دار كي خرابة اف دار كي بيسة اف دار كي بوچة لي في كي داري براستي جي جلك شيرينن جلك خوشن جلك تعم شيرينن لي جبو خوي وند بيجن دار ما دار هري باشا دار هري قويمة هري سالمة لي في كي جيتونيا چوا چه ده چه منطقه هگر باوريه ما خرابة دار ما خرابة في كي ويجي او خرابة هگر في كيوي باشه توي معنى دار باشه ام بيجن دارك هي يعني هجير ده تكاري بيجي اللي هجيري باشن بس داروي نباشه نا او دار نبه او هجير تنايا او هجير هجوي داريته لسروي اساسي ام لسروي اجي بسكنن لسر دروي ام بسكنن ده هم جواكادا درو تشتكي خرابه تو كاس جدروي حسناكه درو دروي أولجي شيطان كر أم دبيجن دنام جواكي درو دجمنه خديه درو كار دجمنه خديه أم چما فيا دبيجن براني بري كاس دبكو نزانا بفيا جبركو شيطان چيه شيطان بزمان إبراني يعني تي معناه دجمن درو أول كي كر درو أول شيطان كر شو جم هوا و آدمي جوان را گوون چما جوی داره ناخون داره کو دورته بخچه دایه گوتن خدا گوتیه نخون و اگر اون بخون ونه بمرن شیطان چیکر دروی کیکر وان خاپاند بوی دروی گو نا گوون بخون و نامرن مخابن ترسی وی چاوی ای وبا ونه راستی و خرابیه بزانه بن ونه ببن وک خدا وقتا وان خاپاند او چون خارن درو اول وی کر جبوی وی کی کروی دروی دشمن کر جبروی که دبی درو دشمنی خدایه درو کار دشمنی خدایه باوی دروی شیطان بخواه اگر ام درو بکن اف تشتکی گلکی گناه هرس و مرکوجی ام هرس دبن ام کشتنی دکن نهاد جیانی مدا گلکی اف تشت هیا مالسف هر بیجن هر يعني ثانية كده نها ام داخفن يك دمره يعني نه يكن از هري كم دبيجم هنا استاتستيك انا دبيجم ده هر ثانية ده ام بيجم بحزار كاس دمره ده هر ثانية كده
نزانم işte جوی نخوشیه چند صد کس دمره جوی yani gelek de her saniye ki da muruf tene kuştene. Naha em da axfın muruf tene kuştene der doğru dünyayı da. Çıma ev kuştun çıma te. Kuderi dest bekir. Jalgo şeriat de ne kuje? İsa Mesih çid beje. Dibe hers cinebe. Devci kuştene berde. Wiya ji akle xoji derbas neke. Le heger tu hersi bibi tu disa qatili. Günahete aynıye. Hatı yeki kuşt hatı hers buy. Jiberku günaha awul waqt hat çekirne bingeha xwe ji hersê digire. Destpêkî mirov li hember kesekî hêrs dibe, mirov jê dikerixe, mirov jê nefret dike di dilê xwe da û ew nefret û ew hêrs li hember wî kesî di hundirê mirov da di dilê mirov da zêde dibe û pişt re bi şiklekî xwe davêje derva. An bi kêrekî, an bi sîlehekî, an bi kevirekî xwe derdixe derva. Ji ber wekî İsa Mesîh dixwaze pêşiya wî tişî jî bike dibe dev jî hêrsê berde. Dev jî kuştinê berde. Tu hêrs jî bibî ji birê xwe, tu jê re kelimekî bêjî, tu bêjî ehmeq, tu cehennemê heq dikî. Tu agirê heq dikî. Hevberdan, ev jî mijarekî me yî dine gelekî hevberdan hene, di her civakî de ev hene, di hineka da kêm e, di hineka da zêde ye. Jinê ku mêrek dizewicin, ji hevdû hes dikin, sozê didin hevdû wexta dizewicin, gotinên xweş ji hevdû re dibêjin, lê piştî ku dizewicin hinek du sê meha da hevdû berdidin, hinek pênc şeş meha da, hinek du sê sala da hevdû berdidin. Hinek hêzê demên pêştir da hevdû berdidin. Hinek li ser esasê hevberdanê dizewicin. Dimê em ê bizewicin, heger kêfa me li me nehat em hevdû berdin. Li ser wî esasê dizewicin. Ev di çavê xwe da gelek xirab e. Ev civakê pûç dike, heskirinê ji holê radike. Ji ber ku yê ku bi wî şiklî hevdû berdidin û ev hevberdan wexta zêde bibe, çi dibe heskirin di holê da namîne. Baweriya wan kesa bi heskirinê namîne. Her du kes jê bêjî viya ew qas soz da min ez işte hes dikim niha min berda. Êdin jî ew jî fikre. Ji dijminê xwe hes bikin. Li civakê me da dibêjê li hember dijminê xwe bisekine, li hember wî şar bike wî bikuje. Lê İncîl da İsa Mesîh bilindtir dike dibe ji dijminê xwe hes bike. Ji ber ku dijmin tu neye di holê da. Em derdixin holê. Bi gotina şeytên, an bi gotina yên ku bin rihê xirab dane, bin tesîra, bin bandora rihê xirab dane, ev wana xistiye mêjiyê me. Ew dijmin e. Na, dijmin tu neye. Ew birê me ye. Kî ye dijmin? An keçek li karşî me, an xortek li karşî me. Ne waye? Ew çima dijmin e? Ew xuşka min e, ew jî birê min e. Çawa dibe dijminê min? Bavê me yek e Adem û Hawa ye. Çawa dibe dijminê min? Ew birê min e, xuşka min e. Ji ber wê yekê dijmin tu neye? İsa Mesîh dibe dijminê xwe hes bikin. Em fêm nakin viya. Ji xwe da xwestin. Em ji xwe da bixwazin, ne ji mirov. Dibe bi îman. İman divê divî milî da, divî evîdî me da bernameyê me da îman divê. Dibe ji xwe da bixwazin. Ne ji mirov. Bawerê we bila xwe da be ne mirov. Piştê xwe bidin xwe da ne mirov. Em behsa wî ya bikin û dayîn û sandin. Gotineke ye dibe destê ku dide ji yê ku distîne mezintir e. İsa Mesîh jî viya dibe. Dibe dilxweşiya dayînê ji sandinê bi rûmettir e û xweştir e. Ji ber ku wexta mirov dide dilxweş dibe, ev comerdî jî derdxe wextê lazim em comerd bin, em bidin. Yekê din, mijarekî din, bernameyekî din godarkirina şivanê dêrê. Ev jî bi taybet di nav dêrê de di nav civakên Mesîhiyê de tiştekî herî muhîm e, em ê guhdariya şivanê xwe bikin. Ew çi dibe bila be em guhdariyê wî bikin. Heger şaştî wî hebin bi du heb sê heb şahid jî lazim e hebin ku ew şaştiya wî derkeva holê û bu şeklî ji tarafê dêrê bê dîwankirinê. Lê heya du sê heb şahid jî tunebin dibe hürmetên nîşanê rêberê dêrê bide, ew ji bo te dixebite, ji bo te ew ê hesab bide Xwedê. Bu şeklî em bifikirin. Heger rêberê dêrê min li hember min heqîqî kiriye, li hember min na li hember yekê din kiriye. Ma Xweda dibîne ew ê du qat ew ê hesabê bide Xwedê. Bu şeklî em nêzik bibin. Li ser wî em ê bisekinin. Paşgotin, ev çi ev dedîkodî em dibêjin. Piş mirova re mirov diaxife. Em li ser wî ya bisekinin. Di hemû civaka de ev heye.
وەک سلێمان دەبێت دەبێ پاشگۆتنیە دەبێ وەک لۆقمەکی شیرینە دکە بە هەندورێ مرۆڤ تەسیرێوی لە هەموو دەری مرۆڤ دکە مرۆڤ چقا بکە مرۆڤ ئەو قەزێدا دکە ji bo ئەو پاشگۆتنیە دەبەسەدەم ku birê dihe birê ku ji dil hev dihez dikin بەسەدەمی قوتکردنە وانە مجارێکی din rêberiyên re hurmet ev bi taybetî di nav civakê me de gelek hişke di hemû civakan de ev gelek gotinekî hişke çawa em ê hurmetê nîşanê rêveberiyan bidin ji ber ku tu civak tuneye ku sedan sed ew millet ji wî rêveberî re razî be île di nav wî milletê de hinek grûp hinek kes ew bêjin em ne razî ne hemû welata de welê ji bo dibê hûn hurmetê nîşanê rêveberiya bidin ji ber ku rêveberî ji bo canê we dixebitin nayvî manê ku şaştiyên ku rêveberiyê dike em wiya qebûl dikin na ew tişekî din e em wî şaştî qebûl nakin lê em ê dua bikin ji bo wana bila hê xweştir hê bingeha hezkirinê de bi bingeha edaletê de merhemetê de bila civakê bidin meşandin têxin nîzamê întîzamê ji ber wê yekê rêbera ve hurmet dayîn rişwet nesandin micarekî din ew e bernamekî din ew e em li ser rişwetê bisekinin rişwet şexsiyetê mirov pûç dike yê ku dide jî pûç dibe yê ku distîne jî pûç dibe û dibe sedemê edaletsiziyê em bêjin ez şoxilê me ez ketime min mekteb xwandiye û ketime her tiştî kiriye tişt û ketiye ser melê min rêyekî dûr va ez hatime wir da ku ez bikevim şoxlekî lê yê din tu tişt nekiriye tê tenê em bêjin 2000 pere dixe bêrikiyekî din dikeve pêşiya min ev dibe sedemê bêedaletiyê jî son xwarin civakê me de gelek e herkes son dixwe lê încîl de îsa Mesîh dibê na dibê hûn tu cara son nexwin dibê bila gotina we ya erê erê be nabe ji vî zêdetir şeytanî ye son nexwin yanî jiyanekî welê durust jiyan bikin ku heger we tişekî re got erê bila herkes ji we bawer bike heger we got na jî bila herkes bizane ku hûn wî tiştî nakin jin ev gelek muhîm e jin û mêr wek hevin em li ser vîya bisekin jin û mêr wek hevin jin ne dibin mêrê re ye ne ji wî kêmtir e ne ji wî zêdetir e jî wek hevin ji ber wekê em li ser vîya bisekinin jin jiyan e em dibêjin zimanê kurmanciyê de wek îbranî jî ev di îbranî de wexta jin hanî pêşiya adem got navê wê ew ê hewa be ew tê mena jiyanê hewa mena wî jiyan e jin jiyan e kar û karker em li ser wîya bisekinin em ê çi qas şoxlê ku em dikin dûr de em dilsoz bin bi çi xîretê em wîya bikin em li ser wîya bisekinin hinekî û xemê nexwin micarekî me din jî ew e em ê li ser wîya bisekinin ji ber ku gelek em xemxwarin em li ser roja pêşa rojê difikirin û tu jî ji dest me nayê em tenê hema xemê dixwin em xwe xirab dikin em li ser wîya bisekinin em xemê nexwin xezinaya ezmanan em li ser wîya bisekin xezinaya ezmana çi ye di nav vî jiyanê de em ê çawa bimeşin ku em ê bigîjin xezinaya ezmanan ne xezinaya ê dinyayî ê ezmana ji bo me lazim e bernameyekî din xwe û ronahî îsa Mesîh got hûn xwe û ronahiyê vî dinyayê ne em ê çawa ev rola xwe ya xweyîtî û ronahîtiyê bînin cî ev mesuliyetê ku dikeve ser milê me çi ye zîna gelek heye di her deverê dinyayê de zîna heye têkiliyê cinsî ku ne helaliyê te ye ne jina te ye ne mêrê te ye xêcî wê hemû dibe zîna em ê li ser wîya bisekinin û bexşandin ev jî gelekî tişekî zehmet e wexta yek li hember mirov gunehekî bike û bisekine dijûnê mirov bike li me bixe wî bexşandin zehmet e lê îsa Mesîh dibê hevdû bibexşînin heger hûn nebexşînin bavê wê ezmana jî nabexşîne û yê herî dawî jî ev bû bexşandin bû em ê li ser van mijara yek bi yek bisekinin yê ku niha min got her bernameyekî li ser vana yekê ew ê hebe û em ê bû îşiklî jî bimeşin bilê temaşawan hêja bimînin bi xweşiyê û bernameya me ya ewil wê li ser aştiyê be em ê bûr dest pê bikin ji ber ku pêwîstiyê me herî mezin jî ew e bimînin bi xweşiyê piştî çend roja dîsa em ê hevdû bibînin